Selam aleykum xuşk û birayet xoşewî hêja û qedir bilind. Xwedê tewfîqê bide te her cê hing lê bin û her cê vê vîdeoyê ji bilaw ke te Xweda xêra û bo bo dayik û babê jî binivîsin. Berê xwe bide Rabbil Alemîn Xwedayê Tebareka Teala tigê ebdekî xwe bi wê qudretê axut. Çi got? Yanî bi esebî, bi tûrehî, bi uslûbekî zor ciwan ti geaxot. Eger dixwazî ge kesekî axotnekê bikey, bi uslûbekî ciwan bi dest pê bike. Goti, Ma tîlke biyemînîke ya Mûsa. Ew çi ye li destê te yê rastê ya Mûsa? Mûsayê çi got? Esaya. Etewekke'u aleyha. Dê ho xwe bi se dahînim. Dê ho xwe bi se esayê dahînim. Ve ehuşşu biha ala ğenemî. Ewa heşe birayne. Ewa heşe. Ehuşşu biha ala ğenemî. Berê xwe bidê tewekir. Heywan dê li hemû ciya hên. Berê xwe bidê. Fe weliye biha maaribun uxra. Şolê dijî pê dikem. Negot pêl jina xwe dem. Bes got şolê dijî bo min qetî nît ew dare. Fe Xudayê çi gotê? Gotî ya Musa Elqiha ya ya Musa fire de. Feîza hiye heyetun tes'a bûye ew gopala ew dare ew dare bi ruh e bes ew gopala bê ruh e. Berê xwe bidê Xwedayê tebareke teala li wî gopalê li wî hişkê li wî darê ruhek çêkir û ew ruhe Ne bes rawesta bi pêya jî çû û bi serî jî çû. Felêre ezîzê min wellahî ege xema te hindî wê dinyayê bît. Ege şolê te yê nahêne çêkirin. Ege mişkîla malê te heye, mişkîla parê jiyanê te heye. Ew ê ku bişêt wi gopaley ew darey bikete ruh û pêda biçît û carekê carekî dî gotî xud heya Mûsa. Ya Mûsa carekî dî wergirewe. Wekî Mûsa destê xwe dihawêtê carekî dî bûwe wek gopal cimaet. Ew ê ku ew ew hişkatiyê wi darê bikete ruh û carekî dî bikete we bê ruh û hişkatî wellahî ew qudretê hey ew ro xemê te li beyn bibet. Qudretê hey ku nexweşiya te çêket. Qudretê hey ku hewara te bêt. Yanî her tiştekî bixwaze kun feyekûn. Bes kanê tu li nik Xwedayî. Te kengî dilê xwe temîz kirewe beramberî aîla xwe, xizm û kes û dostêt xwe? Kengî te nîwê şevê rabûye ya spêde zû pêş ku nûêja spêdê rabûye û destê xwe bilind ke bêje ya Rebî Xwedayê min mişkîleyê hey tu gaziya min were ya Rebbil Alemîn. Wellahî Xweda dê gaziya te hêt. Ew Xwedayê ku ew do ew gotane. Kire ruh û carekî kire we bê ruh ew Xuda dê şêtin mişkîlêd min û te jî hel ket. Fe tewara xwe werin da Xwedê tewara hingo bêt. Silavêd min li hingo hemiya. Baranekî xoş e duayê xêrê bo me bikin. Xizmetkarê we Suleyman. Selamu aleykum.